Vekişîna ENKSê ji Îtîlafê em zêdetir gel berêz Feysel Yûsif peyvdarê ENKSê ku payekê rasta xwe dê ji Qamişlo gel me de be. Em ê behs bikin berêz Feysel gelek spas ku hûn gel me dane. Ev pêngav û ev biryare çawa bû di vî demî de we da û sedemên wê çi ne? Diyara pirsgirêka peywendiyê gel berêz Feysel Yûsif peyvdarê ENKSê ku ji Qamişlo gel me de be çi bûyne li demê dibê taybetî jî zêdetir em ê vê mijarê gel behs bikin ka di vî demî de bi taybetî jî rewşa nûkeya Herêm, mebesta min li Rojhilata Naverast û bi taybetî jî Sûriyê tê de derbas be û rêka berev Şamê jî bi taybetî jî paşeroja Sûriyê ku nûke qonaxa veguhêz heye çawa ev pêngav têne êdî hijmartin yan jî têne behskirin. Berêz Feysel Yûsif peyvdarê ENKSê ji Qamişlo gelek spas ku hûn gel me dane. Çawa yan jî sedem çi bûyîne ku di vî demî de biryareke wisa we de ku ENKS hîn vekişînin ji Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê? Em di wextekê de tevlî Îtîlafa Opozisyonê bûn. Di destpêka şoreşê de bi taybetî 2012, 2013 ewa ku hingî di alî tenê hebûn, rejîm û opozisyon hebûn. Yanî Civaka navdewletî ê herî sereke gotin di alî li Sûriye yanî rejîm û opozisyon. Em tevlî bûn bi wesîqekê. Ew wesîqa çawa em berevaniyê yanî pêkirin mafê miletê Kurd û kar di ber de bibê ku destûrê Sûriya de bê nivîsandin qasî wê xebat ji bo hilanîna siyasetê ê ku miletê me dihate armanckirin qasî wêna jî çawa pênaskirina xelkê Sûrî bi daxwazê miletê Kurd û qediya Kurdî di hundirê Sûriya de. Û di wê qonaxê de baş me kar kir yanî me karîbû gelek tişt hebûn me karîbû di reşpelkê ku dihatin kongrê Cinêv de heşt kongir li dar ketin ê destûrî bi qasî wê destaya tefawdê ya Riyad ku qediya Kurdî qediyek sereke ye. Gelek tişt kar me anîn û hebûn jî tiştê rexnê lê ême her wextî bi meseleyê arîkariyê Rexirnkirina ku tiştê ku me dît xelat û bi qasî wê jî tiştê ku li ser miletê me dihatin astengayî me pê re me dengê xwe digihand xelkê Sûrî û derveyî wê. Îro jî piştî rewxandina rejîm yek ji armancê wê îtîlafê bûn. Piştî hate rewxandin ew programê wê ku girêdayî bû bi mesela rewxandina rejîm û kar û barê wê nema. Me dî îro carek dîtirê em karekî bikin di vê qonaxa Sûriya de ewa ku ew îtîlafa ku berê ji bo rewxandina rejîm rola wê nema, îro jî biryara me hat vekişandin ku em karibin qonaxa nû di Sûriya de bi kesê welatparêz û dîmoqratiyê Sûriya timamî Sûriya nû ava bikin. Em dibînin Sûriya gelek netew, Sûriya gelek ol, Sûriyek navendî, îtîhadî. Got xelkê me timam tê de bi mavê xwe şeya bibin, taybetî miletê Kurd jî girantî jê re hebe ew siyaseta ser bên helanîn û em bi awayek ser bingehek Kurdî û daxwazên Kurdî em têkiliya bi vê desthilata nû li Sûriya bi serektiya Berêz Ehmed Şer'a re bikin. Me biryar da vekişandin. We bi danûstandin gel Îtîlafê bi xwe xwe veşande yan jî biryareke takaleniye biye di vî demî de bi taybetî jî Biryareke wisa taybet bi ENKSê ve bûye. Biryara ku hate dan ew kesê ku rejîm re wixandin û ewa ku bû bingehek bira yanî ji wa re divegerê ku rejîma Esed kete pişt Sûriya de çûn û koçber bûn û çûn ji Sûriya û rejîma Be'es ew kesê ku karîbûn wî karî bikin Îro jî xwe dibînin ji xwediyê şoreşê re, îro jî xwe dibînin ew tiştê şoreşê û armancê yê divê bi kar were. Ji ber wilo jî ew laşê ku berê ji bo wî karî dikirin ti rol ji wan re nema. Ême yanî em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em jî dibêjin divê em arîkar bin qonaxa nû, laşê nû ku arîkar bin bi avakirina dewleta Sûriyayê nû, Sûriyek azad, Sûriyek dîmoqratî gelek netew. Bes mebesta min dîsa ez dubare bikim. We danûstandin gel îtîlafê kirî ne ku êdî karîgeriya îtîlafê nemaye, giringiya wê nemaye hîndê xwe vekişînin yan jî hema tak aliyane we xwe vekişandiye bêyî ku danûstandineke we gel aliyên din yê di nava îtîlafê de hebin. Ji wextê ku rejîm hate rewxandin heta îro jî îtîlaf xwe jî li ser wê meselê disekinî û ser mesela rola wê, ez dibêjim di qonaxa talî de îtîlaf, em ne beşek in û îtîlaf jî beşek e, em beşek sereke bûn ji îtîlafê de, gotûbêj û danûstandin ser qonaxan û piştî rejîma Esed û Be'es, em timam bi hevdû re got çawa em karibin avakirina Sûriya, ev laş fêda wê heye, ma rola wê yan na. Her wextî em di nav de bûn. Ez dekeziyê dikim, îtîlaf ne alîk bû em alîk bin ku em ware timam ev bingeha nerîna me, baweriya me avakirî li ser qonaxan û di hundir wê Sûriya de ne berûvajekî kesekî ye tekeziyê li ser. Baş e. Bijardeyeke din, îxtiyareke dî hebî ji bilî xwe vekişandinê ji îtîlafê, bo nimûne, guherîna navê îtîlafê ku hîn çavdêriya qonaxa veguhêziya Sûriyê bikin ka dê şer çawa desthilatê birêve be heta hîn çine qonaxa dihatiya Sûriyê. Bo nimûne, îxtiyareke wisa rêkê de hebî li ber mer ENKSê. Heta berî rewxanina rejîm ew kesê ku berê di destaya tefawdê de yanî pêkirinek û danûstandinek navdewletî bi ware hebû di nav destaya tefawdê de em pêkhatê hefta bûn di tefawdê de erê em di îtîlafê de jî bûn lê bi navê Encûmena Niştîmanî Kurdî jî em tê de bûn. Piştî qonaxa nû ew tiştê ku heta tefawd her heft pêkhat wed'ekî nû bi ware çêbû. Îro jî Piştî vêne em dibînin hevbendiyên nû ji bo avakirinek Sûriya ne tenê hingî avakirî bû ji bo rewxandina rejîm îro jî ji bo xizmetguzariyê ji xelkê Sûrî re programê aborî, programê sivîlî, programê siyasî, programê ku berevanî jî di ber miletê me de îro qonaxa nû nerînin siyasî ê xelkê Sûrî jî wê ser tiştin nû em dibînin hevbendiyên nû Ferah ava bikin ku carek dîtirê mil bi mil em Sûriye ava bikin. Ya berê şoreşê tiştek bû îro jî tiştek dîtirê ye. Em ê karibin ser wî astê ê ku karibê bi me re û em bi ware bikin ji bo miletê xwe ji bo Sûriyek demokratî ne navendî em ê bi ware bikin. Baş e. Ez pisyareke du alî bikim. Carê ji dervey Sûriyê, mebesta min ji dervey Rojavayê Kurdistanê daxwaz ji we hat bî kirin ku enekese xwe vekişine ji îtîlafê û heta çi rade we mebest pê hebiye ji bo yekrêziya Kurdî û aliyên Kurdî bi taybetî jî danûstandinên enekese diger aliyên din li beramberî enekesê ji bo ku bi yekdengî bi yekrêzî berev Şamê ve biçin. Her wextî di qonaxa derbasbûyî de wextê rejîm hebû me digot her yekî cihê gotê de wê berevaniyê di ber mafê miletê Kurd de kê ser nerîna Kurdî hevbeş. Ne ez dixwazim tekeziyê li ser bikim kesekî ji me nexwestiye ne berê jî û ne nû jî. Û ne me ji kesekî xwestiye xwe vekişênin ji çarçeweyê ku berevanî di ber miletê Kurd de. Lê îro giringiya wê ku em karin bin bi navê Kurdî, nerîna Kurdî, şanda Kurdî bi hevdû re karekî bikin. Lê kesekî ji me nexwestiye. Wextê ku dan û standin berî çend sala jî dibûn, me digot her yekî ji me cihê ku tê de karibê bingeha wê nerîna kurdî hevbeş bê, em karibin kar û barê xwe navê miletê kurd bikin. Dê karîgeriya vekişandina we ji Îtîlafê çi be ji bo yekrêzî yan jî plan qonaxa dahatiya piştî vekişînê û pêngava piştî vekişînê danûstandinên gel aliyên kurdî yên Rojavayê Kurdistanê dê çi bit? Berê jî wextê ku em di nav opozîsyonê de, di nav îtîlafê de yan jî em bi serê xwe wek Encûmena Niştîmanî Kurdî di destaya tefawudê de bûn, ti wextî diyaloga Kurdî û giringiya yek helwesta Kurdî me nedaye paş û me kiriye bi çavdêriya Amerîkana û em berdewam bûn heta îro. Niha jî em tekeziyê dikin di vê qonaxê de piştî destpêşxeriya cenabê Serok Mesûd û xwestinek ji Amerîkana û Fransiya û pêwîstiya miletê me pê heye em berdewam in ku em karibin bi nerînek Kurdî û bi şandek kurdî em berê xwe bidin Şamê dan û standinê bi desthilatê re jî bikin û pêkhatê Sûrî timamî re bikin. Dîsa ez behsa Îtîlafê bi xwe bikim. Pêşbînî dikin yan jî axiftin bi we hatîne aliyên din jî di nava Îtîlafê de piştî we xwe vekişandî ew jî xwe vekişînin êdî hema tiştek bi navê Îtîlafê nemîne. Ez dibêjim berî niha jî pirs bû spas yanî ême em dibêjin îtîlaf piştî ev deh heyv piştî rejîma Esed çû nema re hat rewxandin rejîma Be'es îtîlaf jî civatê wê hinekî got çêbûn ser mistewa desteya wê siyasî ser sekinî qonaxa bê wê çi bê piştî rewxandina rejîm a çêkirina programek nû bi berdewamiyekê yan jî wed'ekî nû. Piştî biryara ku hat girtin ku ew laşê siyasî Laşê ê şoreşgêrî, siyasî, sivîlî, leşkerî timam divê bibin bingehek ji dewletê re, ew erênî li cem pêkhatê wê timamî li ser hat sekinandin û bi wa xweş bû ku ev qonaxa nû di dewleta Sûrî de avakirin bê, ne opozisyoneke nû bê. Ji ber wilo jî ez teqdîra me ê me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî wek beşek sereke, wek miletekî ne tenê mesela siyasî, biryara me îro vekişandin bû lê aliyê dî jî Ev mesele avakirina Sûriya wez'eyê desthilata nû di hundirê Sûriya de em wilo dibînin wê ew jî tevlî bibin, wê alîkar bin, wê ne opozîsyon bin. Baş e. Ez behsa axiftineke rêveberiya xweser bikim ka bersiva we weke enekesê çi ye eger hîn. bidin yan jî axiftineke we hebe. Ew dibêjin danîna Ehmed Şerê ji bo qonaxa veguhêz qona yanê pêngaveke ne yasayî ne qanûnî bûye diyar e gel vê qonaxa nûke nînin. We axiftinek komentek li ser van daxuyaniyên Rêveberiya Xweser heye di vî demî de? Wellahî yanî berê Partiya Be'es 63 ve heta vê taliyê wextê ku Hafiz Esed û kurê wî hatin avakirî bo ewa ku nav lê dikirin wek wa carna jê nav ji xwe re lê dikirin. Heta ew destûrê got danîn, ew biryarê got danîn bi awayekî ji alîkî de bû. Be'es ji xwe xalek ji xwe re di destûr de danîbûn ku ew in serekê dewletê û civakê timamî. Piştî rewxandina wê evê ku hatine programa şoreşê ku rejîma Esed bê rewxandin, rejîma Be'es hate rewxandin îro ewê ku rewxandin îro ev grûpê ku gihane Şamê û bûne bingehek bi rastî qonaxek nû ji Sûriya dest pê dike. Esayetiya wê ewa ku ew dibêjin hilbijartin wê haziriyê jê re bikin, wê encûmenek teşrîî çêbikin, wê karibin komîtekê çêbikin ji bo kongrê diyaloka wetenî di Sûriya de. Em bi wê erene ewa ku ber pê bidê ev kesê ku karîbûn ewê rejîma ewa rûreş karibûn birewxênin, em timam pê re bûn wek program laşê siyasî, sivîlî heta ê leşkerî. Îro esayetiya wê em dibînin ku ew rejîm hate rewxandin, Qonaxa tê bê timamkirin ku ev meseleyê me gotin gav bêne avêtin û heta niha jî dibêjin em ê bavêjin û di nav re jî meselek sereke mafê miletê Kurd divê li ser bê sekinan îtîraf pê bibê Sûriyek nenavendî îtîhadî de qasî wê siyasatê ku berê ser miletê me hatine meşandin divê bêne hilanîn bi qasî wê divê tawîd bibin bi qasî wê Sûriyek gelek netew ku pêkhatê wê timam di nav de şirîk bin Ereb, Kurd, Qasî wê ol, tewaif, elewî, drûz. Berêz Faysal eger bi kurtî bi kurtî bersivan bidî, mew'idek ji vanek we heye aliyên siyasî yên kurdî danûstandina bikin bi yek şand berev Şamê ve biçin? Kengî ev? Ême ême berdewamiya me ji wextê ku em ji cem berêz cenabê Serok Mesûd hatine heta niha têkiliyê me bi kak Mezlûm re, bi Emrîkeya re, bi Fransiya re qut nebûne û em berdewam in. Me kara xwe kir heta nerîna hevbeş Ya reşbeleka wê ya ku me em ê pevrekin me xilas kiriye û em amade ne jê re em li benda aliyê dî ne hê heta niha ti soz nehatine dan ku em rûniştinê bikin lê em berdewam in bi têkiliya bi wa kesê ku xwediyê destpêşxeriyê ne tekeziyê dikim di vê navberê re ti pirsgirêk ji aliyê xwe de ne me çêkirine û em ber pê didin ku em karibin yek şandê û yek nerîna siyasî em pê kurdî herin Şamê. Birêz Fêsal Yûsif peyvdarê ENKS'ê ji Qamişlo bi awayekî rast e xwe di gel me de bûn. Gelek spas bû.